Zanyaran di lêkolînekê nû de mêjî xapandin. Trêna herî bilez hate çêkirin. Di 10 milyar salan de gerdûn 10 qatî germtir bûye. Çima bêhna xewnan tune ye? Ji bo pênasêkirina maddeya reş rêbazeke nû hate dîtin. Tiştek di guh da tune, ev dengê müzîkê ji kutê. Guherîna avhewayê wê bandoreke çawa li derdorê bike. Canê hespan û mirovan bi heman awayî diêje. Dosya me ya vê hefteyê di derbarê parzeya Covid-19 de pêşketinê nû ne. Enstitûya Lêkolînên Rêyên Hesînî ya Koreya Başûr di pêşketina rêyên hesînî da teknolojiyên nû bikartîne. Li gorî nûçeya Business Koreyê trêneke nû ya bi navê Hypertube hatiye amadekirin ku lêza wê di saetekî de 1000 kilometre ye. Heta îro trêna ku lêza wê herî zêde bû di saetekî de 600 kilometre bû. Ku em li gorî wê bifikirin trêna ku nû hatiye çêkirin pir serkevtî ye. Lêza vê trênê hate ceribandin û di encamê da serkeftina zanyaran aşkare bû. Herwiha trêna Hypertube ji aliyê fişarê jî encameke baş da. Wexta ku lêza trênan zêde dibe, fişar ango hewaya ku di laşê mirov da derbas dibe jî zêde dibe. û hewaya xurt ku li bedena dikeve, bandoreke mezin li ser guh serî û rûyê mirovan dike. Di trêna nû hatiye çêkirin de ev encamê neyînî jî ji holê hatine rakirin. Lewre ev trên hem trêna herî bilêz e, hem jî trêna ku fişar ango hewa li mirov dikeve herî kêm e. Dahatû carnan paşeroş xeyal an jî travma tên dîtin. Em dengan dibihêzin, cinawaran dibînin, cihên fantastîk dibînin, baxçeyên kulîlkan dibînin. Lê em an pir kêm an jî bi tu awayî bêhna wan kulîlkan nakin. Gelo çima hin sehekên me di xewnan da çalakin lê hin jî tralin. Li gorî lêkolîneke sala 1998 beştervanên lêkolînê du sê hefteyan her sibe xewnên xwe dinivîsin. Di nav 3372 xewnan da tenê di 34 xewnan da bêhna bêhnstandinê hatiye kirin. Hin zanyar vê yekê li gor pêdiviyên xewnan dinêrxînin. Dibêjin ji bo ku xewnên mirov bi wate bibin, hewcedariyê bi bêhnê nabîne. Dibêjin hûn dikarin di xewna xwe da agir bibînin, dengê agir bibihêzin, lê da ku hûn bizanin agir li wir heye, pêdivî bi bêhnê tune ye. Zanyar dizanin ku ji çaran yek zêdetirê cîhanê maddeya reş e. Lê heya niha lêkolînkirina maddeya reş ne pêkan bû. Lêkolîner dibêjin ku li gor kêşana girseya maddeya reş a li ser maddeyên din dikarin hin texmînan bikin. Li Avustralyayê jî zanîngeha Swinburneê ya teknolojiyê komek zanyar li gel ku teknolojiya heyî têra naskirina maddeya reş nake jî bi heman teknolojiyê pêşketineke wan çêbû. Lêkolînerê xebatê Paul Gurî dibêje ku teknîka dîmenan wekî li babûna alekê ye.
Mînak ji ber ku em fêm bikin ba çiqasî xurte. Heke em ba nebînin jî ku em li alekî daleqandinî binêrin em ê ji li babûna wê hêza ba fêm bikin. Zanyar dibêjin em tevgerên stêrkan ên di nav galaksiyê da dizanin. Ger di tevgerên stêrkan da guherînek çêbibe em ê karibin derbarê maddeya reş da hin texmînan bikin. Lêkolîner Paul Gurî dibêje ku heke em bi vê rêbazê bi ser bikevin, îdî em ê karibin cihê maddeya reş û bandora wê ya li ser galaksiyan pênasê bikin. Carnan teknolojî gavekî li pêşiya xeyalên mirov dimeşe. Mirov bi hin pêşketinan şaşwaz dimîne û dibêje ka tu li vê ecibeyê binêre. Gelek kes hez ji guhdarkirina muzîkê a bi berguhkan dike. Carnan ku mirov di rêda dimeşe an jî da ku derdo rihetsiz nebe berguhkan bikartîne. Lê kablo wekî werîsekî li derdora me tê pêçan û tujikê xwe di kêfa me radike. Diyar e hin zanyar jî ji vê yekê aciz bûne û teknolojiyeke bê berguh pêşxistine. Li İsraîlê şirketek teknolojiya bi navê Noveto System bi teknolojiyeke taybet bi pêlên ultrasonîk rasterast deng digihîne guhdervanan. Navê vê teknolojiyê Soundbeamer 1.0 e. Her wiha ev pêlên ultrasonîk bikarhêner biçin ku derê jî wan dişopînin û di dengê da qutbûn çênabe. Rêvebira kompanyê Ayana Wallwater di daxuyaniya xwe da dibêje kesên ku ev teknolojî ceribandin şaşman. Li gor gotinên Wallwater teknolojî dê di sala 2021 de were bikaranîn. Lê ne di derbarê bihayê teknolojiyê de ne jî di derbarê ku dê amûrek bi guh ve bibe an nebe tu agahî hêj nehat dayîn. Her ku diçe pîleya germahiya cîhanê bilindtir dibe. Helbet encamên wê yên neyînî jî dê çêbibin. Li ser neyîniyên vê yekê lêkolîn û xebat tê nekirin. Lê mirov dîsa jî di vê yekê de têra xwe ciddî tev nagerin. Li Ingilistanê Earth System Data û zanîngeha Başûrê Angliya li ser sepanekê ku di pêşerojê da bi guherîna avhewayê ra rewşa cihê ku em lê dijîn nîşan dike xebitîn. Zanyaran armanc dikirin ku bi vî awayî dê neyîniyên guherîna avhewayê bi awayekî zelaltir bête fêmkirin. Mirovên ku dixwazin sepanê bikar bînin dê tenê navnîşana xwe li ser sepanê binivîsin û dê bibînin ger avhewa hinek din jî biguhre rewş tê çawa bibe. Di sepanê da ne tenê îhtimalek li ber çavan girtine. Mînak heke avhewa du pîleyan biguhre rewş tê çawa bibe û çar pîleyan rewş tê çawa bibe nîşanê mirov dike. Carinan wexta mirov çavê xwe digire hespeke rewan di nav mijangên me de li deştekê dibeze. Carinan mîrxasek li ser hespê ye. Carinan jî jineke porê wê li ber ba li ba dibe tê ber çavên mirov. Lê siwarbûna hespan ne tenê bi van xeyalan dibîne. Di roja me de hesp bûne ajalên pêşbirk û bazirganiyê. Helbet ev yek jî mirovên li dijî hespên di xeyalên me de sujdar dike. Li gorî lêkolîneke ku di kovara Animalsê de hatiye nivîsandin de encamên ku dilê mirov diêşîne derketin holê.
Lêkolînerên li Avustralyayê xebateke ku êşa mirovan û hespan dide berhev dan dest pê kirin. Di lêkolînê de ji çerm û sîstemên rehekên 10 mirov û 10 hespan hatin girtin. Di encama lêkolînê da derket holê ku wexta hesp û mirov têne qamçîkirin, heman êşê dikêşin. Bi vê yekê xuya dike ku di navbera çermê mirov û hespan da guherîneke mezin tune ye. Ji bo peydakirina parzeya Covid-19 hemû cîhan di nav pêşbirkekê dabû. Agahiya ku wekî mizgîniyekê ji Elmanyayê hat. Kompanyên BioNTech û Pfizerê di nav hefteya borî da bi raya giştîra agahiyek parvekirin ku dê hêviyê bide cîhanê. Li gor daxuyaniyê parzeya ku pêşxistina encamên ji sedî not serkeftî dane. Di derbarê vê parzeyê de hin hûrgulî wihane. Pfizer û BioNTechê parzeya xwe ya bi navê Phase li ser 39,000 dildarên ku bi şewba koronayê neketine ceribandin. Mirovên ku parze li ser wan hatin ceribandin ji welatên cuda bûn û paşeroja nexweşiyên ku pêketin ji hev diguherî. Parze li ser du koman hat ceribandin. Parzeya Covid-19 li komekê xistin û koma din jî tenê ava şor dane wan ku bandora plazebo were çavderî kirin. Di encamê de hat dîtin ku serkeftin ne ya plazeboye ya parzeyê ye. Parze di navberdayîna hefteyekê du caran tê bikaranîn û ji nav mirovên ku parze li wan hatiye xistin jî tenê 164 kes bi şewba koronayê ketin. Parze pêşî li ser mirovên di navbera temelên 18 û 55 de hate ceribandin. Piştî ku encamên serkeftî derketin li ser mirovên di temenê di navbera 65 û 85 dan jî hate ceribandin. Tê texmînkirin ku heya dawiya sala 2020 dê 45 milyon parze werin amade kirin. Ji ber ku her mirovek dê du caran parzeyê li xwe bixe, parze dê têra 20 an jî 25 milyon mirovan bike. Armanca zanyaran ew ku di sala 2021 de jî dê 1.3 milyar parzeyan amade bikin. Li gel ku zanyar dibêjin hêj tu zerarên parzeyê li ser bedena mirov tune jî dîsa jî mirovên ku parze li xwe xistine dê du salan bêne şopandin ku çavdêriyeke berfireh bikin derbarê bandorên parzeyê de. Her wiha di derbarê parzeyê de pirseke bê bersiv jî heye. Mirovên ku parze li ser wan hatiye ceribandin berê qet bi şewba koronayê neketibûn û encameke baş derkete holê. Lê ji ber ku ceribandin li ser mirovên bi şewbê ketine nehatiye kirin, hêj ne diyar e ku dê li ser wan jî bandoreke erênî bike an neke.